Her ku Hêzên Sûriya Demokratîk HSD nêzî bajarê Reqa dibin, hejmara sivîlên ku ji deverên di jêr kontrola DAIŞê de direvin zêde dibin. Sivîlên ku digên deverên rizgarkirî diyar dikin ku rewşa mirovahî li aliyê DAIŞ gelek xerab e û çekdarên DAIŞê bajarê Reqa kirine wekî zindaneke mezin û li hewrdora bajêr tunelan dikolin û mayînan diçînin ji bo ku sivîl ji herêmê dernekevin û ew nikarin bi aramî bigerin ji ber ku her dem çekdar di nava kolanan de digerin û ciwanan digirin ji bo ku herin şerê li dijî HSDê û kesê ku narê şer tê kuştin. Her wiha li gorî koçberan ku jiyan li wir gelek dijwar e ji ber tinebûna pêdiviyên jiyanê ji nan û av. الوضع ما كويس. Rewş ne baş e, ne baş e. Birçîbûn heye û xelk ji vir direvin. Ew xwe teqînan dikin û tirimbêlan bombe dikin ji bo kes venegere. Rewş ne baş e. Tev de zarok in û nexweşî pir heye wek hûn dibînin. Şervanên HSDê ji bo derxistina sivîlan kerîdoran ji wan re vedikin û alîkariya wan dikin da ku bigên deverên aram. Li gundê Kubiş Xerbî rojane bi hezara sivîlên Reqa û ji hemî deverên di bin kontrola DAIŞê de derbasî herêmên rizgarkirî dibin. Berê gişkî em li gundê ew ê na Çibşî Xerbî ne. Vêrkê berî dest bi bendavê bibê me rêya 450 sivîl derbas kir. 450, 350. Piştî dest bendavê bû me sivîl ba gundê cihê selameta sekinan li sebî xawlê me nerin wan nekevin tiştek nebe. Berî saetekê jî em çûne va walî me agahî da sivîla gişkî me got werine vêrkê rê vebûyî dê herne ji bi şeîrê derbasa dirêvê bin cî selamet. Rûyê niha piştî dest bendavê bû rûyê 1000 sivîl tê, rûyê 1250 sivîl tê. Hêjaya gotinê ku ji destpêka operasyona Xezeba Firatê ji bo rizgarkirina Reqa ta niha bêtirî 50,000 sivîl gihane herêmên di bin kontrola HSDê de û hîn hejmar zêde dibe. Di heman dema ku Hêzên Sûriya Demokratîk pêş dikevin û deverên nû ji bin kontrola DAIŞê rizgar dikin, di vê xalê re rojane bi hezara sivîlên Reqayê ji bin kontrola DAIŞê dirivin û digihêjin deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Bakurî Reqa.